Li gor nerîn û lihavhatinên nû tê gotin ku herdu bajarokên Nibil û Zehrayê yên Şîî têkeve nexşeriyên nû û wek çawa xelk ji herdu bajarokên Şîî Fûa û Kefrêya li parêzgeha Idlibê hatin derxistin, xelk ji wan herdu bajarokan jî werin derxistin. Li gor jêderên opozisyona Sûriyê ku rejîma Sûriyê û hikûmeta Rûsyê ji xelkê bajarokên Nibil û Zehrayê xwestiye ku ji malê xwe derkevin, lê ew yek ji aliyê şêniyên wan bajarokan ve hate redkirin û nerezîbûna xwe dane xuyakirin. Mebesta derxistina xelkê herdu bajarokên Nibil û Zehrayê ji bo vekirina rêyeke bazirganî navbera Tirkiye û Sûriyê de ye ku hin siyasetmedar bi planeke nû ji parçekirina Sûriyê bi nav dikin. Ji ber ku bi tenê Nibil û Zehrayê di parêzgeha Helebê de şîî ye û bi taybet li bakurê Helebê. Ji aliyê xwe ve jêderên xwecihî ragihandine ku êrîşên tund hatin ser Nibil û Zehrayê û metirsiyeke mezin kete dilê derbiderên Efrînê û tê gumankirin ku ji bajarokê El Raî yê di bin destê Tirkiye û çekdarên opozisyonê de hatibin avêtin û tevî wê yekê tu agahî û zanyariyên zelal nehatine eşkerekirin. Bajarokê Nibil û Zehrayê hevsînor in bi gundên Efrînê re ji aliyê Çiyayê Lêlûn û devera Şêrawa ve. Û 20 kîlometran ji Helebê ve dûr e û ji ber şer û pevçûnên Efrînê bi dehhezaran berê xwe dane Nibil û Zehrayê û bajarên derdora wê wek Til Rifat û Dêrcimêl û herdem pirsa çarenivîsa derbiderên Kurd li wan deveran tê kirin.